Mamoste Çeleng, dema we xweş be, yanî me niha hindekî behsa cezayên Amerîkayê yên li ser Sûriyê kirin. Hûn vê biryara Trump di vê demê de çendîn girîng dibînin ji bo aboriya Sûriyê û her wekî ev cezayên ku me niha wan bi rêz kirin, gelo biryara wan tenê di destê Serokê Amerîkayê de yan jî gerek aliyên din ên Amerîkayê jî beşdarî rakirina van cezayan bibin? Êvar baş, silav ji bo te û bînerên ronahî. Bi rastî yanê va ragihandina Trump a rakirina cezayan çarçoveyekê de hat ku serdana wî a Kendavê çêdibe. Gelek girêbestên bazirganiyê aboriyê tên îmzekirin bi milyaran dolara. Fişareke Siûdî, Qetarî, Tirkî, Îmaratî yanê welatên herêmî va daxwaza ji Amerîka dikin. Helbet yani biryara Trump a rakirina cezayan ne hemû cezayan digire nav xwe. Beşek ji cezayan yani biryara wan destê Serokê Amerîka de Trump de ye ew ji xwe de kane rake. Ev jê re dibêjin fermanên cîbicîkar. Eva serok ji xwe de kane wan sivik bike. Cureyê cezayên din ji xwe we raporta xwe de anî ziman ew jî cezayên bi qanûnekê derketine. Ew ê herî giran in, ê herî berfireh in. Ne tenê rejîma Be'es di nav xwe de digirt, kesayetên wê yanê berpirsê wê efserên rejîma Beşar Esed na yanê pir sektorên aboriya Sûriyê di nav xwe de digirt weke benga navendî, weke sektora petrol û gazê yanê pir pir ev sektorana ne girêdayî rejîma berê bûn. Ev hîn jî yanê di nava va cezayan de ne. Ta ku ev ceza rabin ji xwe pêwîst e di kongres re derbas bibe. Lê ez dûr nabînim kongres biryara Trump yanî daxwaza Trump erê bike. Îro kongres zorîneyeke komarî ye ji partiya Trump e. Yani Lindsey Graham erê deng kirine kiribû belkî hin şert û merc hene. Yani ev rakirin ê wê yani rakirina cezayan li beramberî çi şert û mercan desthilata Şamê tê xwestin. Ez dibêm danûstandinek bazirganiyek di vê çarçoveyê de were kirin ku bigihînin dîleke yani sefqayek ne dûr e were çêkirin. Helbet yani tenê ragandina vê yekê îro me dî yani pêşwaziyeke erênî jê re hate kirin ji aliyên cuda cuda ji hin welatên herêmî hate kirin lê ev tenê têrê nake yani tenê gotina Trump ew ê cezayan rake ne bi îmzayeke tenê va tişta tê kirin lê helbet Trump dikane hin efûyan derxe yani erê ev cezayên me got bi qanûnekê hatine ferzkirin ku kongres divê wan erê bike a Caesar we anî ziman a taybet a Girêdayî rêxistinên terorê, dosya terorê îro desthilata Şamê hîn di wê lîstê de ye. Yani serokê desthilata Şamê îro li gel Trump rûdine hîn ji aliyê Amerîka ve ne tenê Amerîka aliyê Neteweyên Yekbûyî ve jî yani hîn lîsta terorê de ye. Yani ne tenê biryara Amerîka yani ta ku hîn ew ji lîsta terorê derkeve divê di Konseya Ewlekariyê re derbas be. Di wir de Çîn û Rûsya hene ew hevrikê Amerîka ne. Loma yani mesele hinekî dûr ûdirêj e ne tenê Gotineke û hayde yala dê ceza rabûn û her tiştê geş bibe û aboriyê sererast bibe na ez bêm yani Niha eger di vê çarçoveyê de mamoste Çeleng yanî ev ev gotina Trump çendîn girîng e di vê dema veguhêz a Sûriyê de ku hûn jî dizanin hûn dişopînin ku aboriya Sûriyê hema min bêjin hatiye hilweşandin binesaziya wê hatiye têkbirin. Yanî gotina Trump a di vê demê de çendîn girîng e ji bo Sûriyê yan jî wê sûdeke çawa li evî welatî bike? Nû avakirina Sûriyê ne tenê girêdayî cezayên Amerîkayê. Erê ceza bandoreke fişareke mezin li ser yanê vekirina derfetê li hember nû avakirinê dike lê bi cezayên tenê ve ne girêdayî ye yanê îro eger Me egerek danî û hat hemû ceza hatin rakirin. Ne tenê cezayên fermanên cîbicîkar, hemû cezayên Amerîkî û Ewropî hatin rakirin û pere û hilberîn derbasî Sûriyeyê bû. Gelo rewşa hundirîn a nav xwe Sûriye goncaw e ji bo vê yekê? Dibînim nexêr. Ev tişta hîn çênebû. Ji xwe yanî dervayî şert û mercên îro di hevdîtina Trump li gel Colanî Ehmed Şera û Mîrê Mîrê Siûdî 4-5 şert û merc hatin gotin derveyî wana yani ji destpêka va deselata hat ser yani ev heye tehrîr şam hat ser deselatê şert û mercên welatên rojavayî hebûn yani ew jî hikûmeteke giştîger be û hemû pêkhateyê di nav xwe de bigire inclusive and representative Yani va tişta hemû bêjit hemû daxuyan de hemû ewa de dihate gotin. Îro desthilata li Şamê tek aliye nûnertiya hemû gelên Sûriyê nake em dibînin yani pêkhateyên gelek ne tenê pêkhateyên cuda nava Erebên Sunne bi xwe de nûnertiya wan tevahiya nake pirsgirêkên ewlekariye îro hene. Îro eger em. Îhtîmalekî dînin hilberîn derbazî Sûriyeyê bûn wê îstismaratê xwe çêkin, wê projeya vekin, wê fabrîkaya vekin. Gelo rewşa ewlekariyê guncaw e ji bo vê yekê? Em dibînin yanê va tevlheviya komkujiyên li beravê çêbûnî li başûrê Sûriyê yani di hundir bajarên mezin Şam û Helebê bi xwe de hîn gelek pirsgirêkên civakî hene yani derveyî em bêjin mijarên siyasî li kêleka wê yekê yani milk û samanên Sûriyê yani dewlemendiya wê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro rêveberiya Pirsa min jî wê ew ba yani wê çi sûd li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibe yan jî Heta em dikarin bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê roleke çawa di vê yekê de dilîze? Pirsa dawî ye ev ji bo we. Yani me dît daxuyaniyê ji hevdîtina li Siûdiyê çêbûyî şera du du yani du tişt pêşkêşî Trump kirin. Yek jê mijara DAIŞ'ê bû, a din jî gotibû fermo di sektora neft û gazê de hilberînê bike. Ê gelo ev her du dosye nev destê şera de ne. Yani ew ê tiştekî bifiroşe Trump û ew bixa kontrola wê yekê nake. Ji xwe Amerîka li van herêma ye yani Amerîka berê jî hin hewldanên wan di yani dawiya serdema Trump a berê de va tişta hebû. Îro yani ez vê tiştî dubare dikim. Eger saxbûneke aborî li wê Sûriyê çêbibe, eger nû avakirin wê dest pê bike, Kêleka şert û mercên yani me gotî aliyê ewlekariyê ve û aliyê civakî ve hikûmeteke giştî ger be divê hevhatinek navbera Şamê û Rêveberiya Xweser de here serî. Ev yeka ev ev rêkeftina çêbû neçe serî ev yani zehmet e ku rewş şert û mercên hundirîn yani cî xwe bigirin ku nû avakirin çêbibe. Erê yani welatên Ewropî û Amerîka ceza rakirin ev hokara yekemîn e. Welatên navherêmî Kendav û Tirkiye ew jî amade ne piştgiriyê vê bikin. Lê şertê hundirîn ew bingeha serekî ye ku şert û mercên hundirîn negoncaw bin hemû tişt yanî tenê wê wê ji gotina bêtir derbas neke ez bawer dikim. Belê. Çeleng Omer aborînas ji Qamişloyê gelekî spas ku ev biryara Trump û gotina Trump ya di derheqê Sûriyê de ji bo me bi berfirehî şîrove kir. Çav xweş.